Piştî ku Serokê Amerîka Donald Trump 19 î meha borî biryara vekêşandina hêzên welatên xwe ji Sûriyê ragihand, çav li benda wê yekê man ku ew hêz di zûtirîn dem de ji wî welatî bên vekişandin, di encamê de jî valahiyek wê dirust bibe. Êdî behsa awahiya dagirtina wê valahiyê hat kirin. Welatên Hevpeymaniya Navdewletî jî nerazîbûna xwe li hemberî biryara Trump nîşan da, di demekê de ku heta niha şerê li dijî DAIŞ'ê bi dawî nebûye. Rêveberiya Washingtonê careke din ev mijar şirove kir ku mebest ji biryarê ne ew e vekêşandineke bilez e, lê pêwîstiya vê yekê bi demê heye. Di nûtirîn pêşhate de, Serokê Amerîka eşkere kir ku erê wî behsa vekêşandina hêzên welatên xwe ji Sûriyê kiriye. Lê wî negotiye ku ev vekêşandin wê bi lez be. Weke nîşanekê bi wê yekê ye ku cibicîkirina vê biryarê bi hinek proje ve girêdayî ye. Peywendiya wan projan jî bi gelek aliyan ve heye, di nav de Îran, Rûsya û Tirkiye, her wiha şerê DAIŞ'ê. Şêwermendê Asayîşa Niştimanî ya Amerîka John Bolton di seredana xwe de bo Îsraîlê ragihand ku ew ê li gel berpirsên wî welatî Mijara rûbirûbûna Îranê li Sûriya û nerxandina rewşa wî welatî piştî biryara vekêşandina hêzên Amerîka li Sûriyê gotûbêj bike. Êdî ji bo rêgiriya li pêş serdestiya Îranê li Sûriyê, Amerîka aşkere dike ku ew ê di demeke nêz de hêzên xwe ji Sûriyê venakşîne. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî ragihandiye ku ew li gel Bolton xebatên li dijî dijminkariya Îranê li navçeyê, her wiha rewşa Sûriyê piştî biryara Serok Trump gotûbêj dikin. Bolton her wiha vekêşandina hêzên xwe ji Sûriyê bi garantiya parastina Kurdan ve girêdaye û diyar kir ku ew vê mijarê li gel Tirkiye û Îsraîlê gotûbêj bike û got, Em ê di piştgiriya hevpeymanên xwe de berdewam bin û aşkere kir ku Tirkiye ti tevgereke leşkerî li Sûriyê nake eger ne bi hemahengiya li gel Washington be. Li Enqereyê jî hevdîtinên berpirsên Amerîka û Tirkiye, hemahengiya her du aliyan derbarî awaya vekêşandina hêzên Amerîkî mijara sereke di danûstandinan de ye. Di nav de jî têkbirîna DAIŞ'ê û helwesta Amerîka ji Yekîneyên Parastina Gel YPG ku pêkhateya sereke ye ji Hêzên Sûriya Demokratîk ku hevpeymanên Amerîka ne di şerê DAIŞ'ê de. Berpirsên Amerîka bêhtir ji carekê ragihandine ku ew dest ji hevpeymanên xwe bernadin û ew dê di piştgiriya wan de jî berdewam bin.